Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirinin cor bi cor di derheqê welatiyan de ji kuştin, binçavkirin, terorkirin, êrîşkirin û diziya mal û milkê welatiyan berdewam e. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihandiye ku polîsên azad yên bi ser grûpên çekdar ve êrîşî malên welatiyên sivîl li gundê Qeretepe li navçeya Şeran kir. Bi bahaneya peywendiyên wan li gel PYD'ê pênc welatiyên sivîl girtin û ew kesên hatine girtin her yek ji Mihemed Elî Mihemed, Mistefa Mistefa, Arif Şêxo Şêxo, Ehmed Henan El Himêdî her wiha Es'ed Şêxo Berî. Li navçeya Mobeta jî polîsên sivîl keça 32 salî ya bi navê Fehmiye Wehîd Ebdo ji gundê Kukanê li gel birayê wê yê bi navê Luqman temen 35 salî ye girtin. Ew jî bi bahaneya ku peywendiyên wan li gel PYD'ê hebûn. Rêxistina navborî her wiha eşkere kir ku li navçeya Şiyê jî grûpek çekdar yên bi ser Emşat ve welatiyê bi navê Kemal Elûş girt û di bin gef û eşkenceyê de ew neçar kirin ku 2000 dolarê Amerîkî radest bike li beramber ku canê xwe biparêze. Her wiha li gundê Dîkmedaş yê bi ser navçeya Şera ve kesûkarên çekdarên Şeîtat yên li gund dimînin bi şevê bi karê gulebaran û teqîna bombeyan radibin da ku metirsiyê bixin nav dilê xelkê gund de. Nêzîkê salekî ji derbasbûna grûpên çekdar bo Efrînê derbas dibe û ta niha grûpên çekdar di derheqê Kurdan de berdewam in di binpêkirinên xwe de û jiyana welatiyên Kurd yên Efrînê di metirsiyê de ye û her dem banka derxistina grûpên çekdar ji Efrînê tê kirin. Mîdya Îbrahîm.